Fermandara YPJ Yekîneyên Parastina Jinê li Kobanê Stêrk Kobanê li gel min e. Birêz Stêrk tu bi xêr hatî. Min hez kir gelekî spas tu dibî mîvana min bi rastî em dibînin hûn hûn qehremaniyên mezin dikin. Min hez kir destpêkê bizanibim rewşa herî dawiyê ya Dêrhafir çi ye? Di serî de dengê Rûdaw kanala Rûdawê em spas dikin ji bo ku derfetekî ewha da me ku em bikaribin dengê gelê Kurd, dengê gelê ê mantiqê ê Bakur Rojhilatê Sûrî, dengê gelê ku her roj li beramberî êrîşan tê bigînê cîhanê em destpêkê spasî ji bo we dikin. Sax bî. Her wiha Her wiha êrîşên ku roja hîro ji milê hikûmeta veguhêz de, hikûmeta Şamê re û çeteyên hikûmeta Tirkiyê ê ku li ser welatê me tê meşandin, li ser gelê me tê meşandin, her roj ew êrîş zêdetir dibin, xurtir dibin, bi hemû awayî êrîşê gelê me dikin. Bi navê ku em bikaribin jiyanekî bi ewle ji we re çêbikin, ema gelê me ber ve tunekirinê dibin, ber ve qirkirinê dibin. Ber ve koçbertî dibin. Ji bo vê jî her kesê ku hîro dixwaze ku gel dengê gelê me, dengê gelê me yê qehreman, dengê YPJ'ê, dengê QSD'ê, eger ku kesê ku dixwazin vî dengî ber ve cîhanê bikin, bihêlin ku cîhan vî dengî bibîsin, em her kesî spas dikin. Bi rastî jî di vê sûrecê de gelek qenatên me û ragihandinên me Karibûn ev dengê gelê me bigihandina cîhanê. Bêguman ev êrişên ku bi rengekî idwanî li ser gelê me tê meşandin, bi rengekî îrhabî li ser gelê me tê meşandin, yê ku gelê me koçber dike, tune dike, bi hemû awayên sîlehê xwe yê giran, bi tayarên xwe yê dronê, çi quwetê wan hene, kesên ecnebî yê ku ji derve wîne, bi hemû hêzê xwe êrişê gelê me dikin, em hemûyê şermezar dikin û em ji wan re dibêjin ku kesek nikare gelê me bitirsînê, kesek nikane hêzê me lewaz bike, her çiqas êrişê wan zêdetir bin, ew ê astê tewkşînê, astê berxwedaniya gelê me û hêzê me wê zêdetir bibin. Gelê Kurd ne gelê berê ye ku serê xwe ji kesekî re bitewînê. Belê. Dêrhafirê şer heye birêz Stêrk Kobanî. Li Dêrhafirê şer heye niha. Belê Dêrhafirê heta vê deqê ku niha nûça we birêve diçe êrîş li ser medeniyetê meşandin, êrîş li ser gelê me tê meşandin. Gelê me rastî qirkirinê tên. Bi hemû awayan êrişî malên sivîlan dikin, êrişî nexweşxanan dikin, êrişî firnên gel dikin. Ji bo ku gel rastî birçîbûnê û koçbertî were her tiştî li beramberî gelê me didin meşandin. Niyeta wan çi ye? Yanî dixwazin ev çekdar û grûp mirûpên ser bi hikûmeta Sûrî ve niyeta wan ew e ku Dêrhafirê derbas bikin biçin Rojhilatê Furatê? Belê wekî ku we anî ser ziman, yani ev êrişê ku niha tê meşandin li ser Dêrhafrê esande wekî komployekî giştî ye û ev komplo ne tenê Dêrhafrê digire nava xwe de, gelek mentiqeyên ê milê bakurê rojhilatê Sûriyê dikê metirsî de xeterî li ser mentiqeyê me dide meşandin û her wiha li kêlekî vê jî ev êrîş ne tenê li ser Rojava ye, ev êrîş li ser Sûrî ye, li ser gelê Rojhilata Navîn e, li ser mirovatî giştî ye. Ji ber ku ev êrîş tiştekî ne edaletlî ye, qanûn tê de nîne, exlaq nîne, wijdan nîne. Ji bo vê jî kî li beramberî va êrîşna em jî wekî hêzên YPJ'ê çawa salên berê em li qarşî wan me têkoşîn kir, me şer kir, me ber xwe da, bi rihê fedakartî me xizmetî ji bo gelê xwe kir, Em ê dîsa wî rihî careke din jîn bikin. Çawa ku ziyadan di astên herî jor de fedaytî kirin, bi rihê fedaytî nêzîk bûn. Denîzan, Amarayan dengê wan hîn di guhê me de ye. Çawa ku gotin em ê ji bo azadî em ê ji bo azadî ji bo ku gelê me ewle jiyan bikin, em ê jiyana xwe feda bikin. Ew denga hîn di guhê me de ye. Tabî kî ji bo ku em bikaribin întîqamê wan bigirin, tola wan hildînin, hilînin çi tiştê ku bê xwestin li gor wê em ê tev bigerinin. Hûn ê ji Dêrhafer û ji Tebqa derkevin. Yanî ew çekdar û hikûmet dixwazin ji wan deran derkevin. Hûn ê derkevin ji wan. Yanî ji Dêrhafer û ji Tebqa. Ev cî ku niha çeteyên hikûmeta veguhêz dixwazin ku me jê derxînin ew warê me ye, erdê me ne, milkê me ne, milkê gelê me ye, civaka me ye. Ew nikarin me ji wê erdê derxînin. Ev tu carî nikarin ew gefê ku li ser gelê me dikişînin, êrişê ku didin meşandin, ew ê nikaribin gavekî bihînin ku em gavekî paş de bavêjin. Em tu carî ji dev ji welatê xwe bernadin. Yê ku dev ji welatê me berdê ew nane, yê ku gav paş de bavêjin ew nane, yê ku paş de herin ew in. Yê me em ê tu carî axa xwe bernadin. Heta deqakê ji xwîna me hebê, heta deqakê jiyana me hebê û niqtek ji xwîna me hebê, em ê heta dawiyê tekuşîn bikin li beramberî va çetana. Gelekî spas mala te ava be fermandara YPJ li Kobanê Stêrk Kobanê mîvana min bûyî. Gelekî spas. Spas xweş serçavan. Serçav sax bin. Ev seroka Ofîsa Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Îlham Ehmed ji Rûdawê re got, ji bo ku şer çê nebe, wan destpêşxerî, însiyatîfek pêşkêşî hikûmeta Sûriyê kirine lê hikûmetê bersiv nedaye. Îlham Ehmed dibêje, me bi riya hêzên navdewletî destpêşxeriya rêgirtina li ber şer pêşkêşî hikûmetê kiriye. Piştî êrişa li ser taxên Kurdnişîn ên li Helebê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dibêje tu pêwendî di navbera wan û hikûmetê de çênebûye. Daxuyaniyên hinek berpirsên Tirk jî got nîşan didin ku ew jî bi awayekî di nava êrişan de ne. Daxuyaniyên kongresmen û rayedarên Amerîka baş in got lê têrê nakin. Berpirsa Rêveberiya Xweser dibêje desthilata Şamê derî li pêşiya hemû destpêşxeriyên çareseriyê girtiye. Îro Partiya PYD û Encûmena Niştimanî ya Kurdisûrê ENKS li navenda PYD li Qamişlo civiya. Di civînê de rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û pêdiviya çareserkirina pirsa Kurd hate gotûbêjkirin. Hevserokê PYD'ê Xerîb Heso, endamê Desteya Hevseroketiya PYD'ê Aldar Xelîl û ji Ofîsa Pêwendiyan Kemal Akif pêşwaziya Serokê ENKS'ê Mihemed Îsmaîl, Berdevkê ENKS'ê Fêsel Yûsif û ji rêveberên wê Fasla Yûsif û Nîmet Dawûd kirin. Her du aliyan rewşa dawiyê bi taybetî êrişên li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gotûbêj kirin. Her du aliyan tekez kirin ku pêwîst e di çerçeveya peymana yekê Nîsanê de xelkê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li taxên xwe bimînin. PYD û ENKS'ê di civîna xwe de li ser wê xalê jî li hev kirin ku pêwîst e pirsa Kurd di nava peymana dehê Adarê de ku di navbera Ehmed Şera û Fermandarê Giştî yê HSD'ê Mezlûm Ebdî de hatibû îmzekirin, li gora wê bê çareserkirin. Du şervanên Hesedê li ber deriyê derbasbûna bajarê Dêrhafirê sekinîne û bi zimanekî Kobanî behsa rewşa dawî dikin. Yanî bi devoka Kobanî. Şervanek bi navê Ebû Hemê diaxife. Dibêje, hemû gotegotên dibêjin rewş xerab e û xelk ji Dêrhafirê derdikevin ne rast in. Her wiha got, Car caran şerên biçûk çêdibin. Lê bila baweriya gel bi wan were û her tiştê ku li derveyî wê tê gotin jî bila bawer nekin. Temaşe bikin. Li bajarê Dîrhafirê hevalê Ebû Hemê kir çend pirsa ji we re bêjeye. Kerem bike hevalê Ebû Hemê. Êdî me heval û baş bin. Gelê me yê Kobanê, gelê me yê qehreman, gelê me yê rûmet. Hûn dîbnine tişna têne belakirin li ser Facebookan, li ser Instagraman û ser dermeran dibên ew Dîrhafir çi ye? Dîrhafir medenî tê de nemane. Î dibê Dîrhafir wanî bîye. Em dixwazin vê dîmenê ribana gelî xwe kin, bira gelî me bîbne eno hal hazir tiştek tune ye. Ew sakîn e. Rast e. Heval yek derban wan didin, ewna yek derban davîjin, bes hima tiştek tune. Bira gelî me jî bi hêzê xwe, bi qewetê xwe bawer bê. Bira xort bê. Em tiştekî wekî dînê nabêjin. Bes em dixwazin gelî me tiştan wina nekin. Bira ji qewetê xwe bawer bin. Serketin bê.